باجار قباسین لباکور سوریه به سردور بابه یا پارێزگها حەلەبێ وەیە. بەریا و شۆرەشا سووری di 15 مەها ئادارا ساڵا 2011 دەست پێ بکە، هژمارە وڵاتیان باژێر 25,000 کەس بوون. نزیکی 13,000 جوان کورد بوون و یەن دنجی عەرەب بوون. دیرۆکە باژارێ قباسین ڤەدگەرێ 170 حتا 105 ساڵی بەریان هاک و ئەفتش جی di تاپۆیên زەڤیان de tên xuyakirin. Kurdên bajêr li ser çend hozên Kurdan tên belavkirin, jiwan, kîtik û şêxan û dîdanin. Ku beriya şerê seferberlikê ji Bakurê Kurdistanê hatine deverê û li wir mane. Karê sereke yê welatiyên bajêr çandinî bû û bi taybet çandina genim û keskatiyê û darên zeytûnan e. Tevî ku rejima Baas dixwest ku wî bajarî tarîb bike, lê welatiyên bajêr karîn armanja rejimê negihînin serî û berevaniyê di ber zimanê xwe de bikin. Bajarê Qibasîn weke hemû bajar û bajarokên Sûriyê tevî şoreşa Sûriyê bû. û li gor ku yeke ji welatiyên Qibasîn dibêje, yekemîn xwenêşandan di roja 20 meha heftan sala 2011 de tê de hat li darxistin û tê de Kurd û Ereban bi hev re bangar û xandina rejima Esed kirin û alên Kurdistanê û yên şoreşê bilind kirin. Di roja 28 meha pêncan 2012 de hêzên rejimê ciwanê bi navê Ridwan Am û Ehmê kuştin. Welatiyên bajêr êrîşî navenda Partiya Baas û mexfera hêzên rejimê kirin û ew hêz bi yekjarî ji bajarê xwe derxistin. û piştî ku şoreşa Sûrî ji warê aştiyana derbasî warê leşkerî bû, Kurdên bajêr jî hinek ketîbe û grûpên taybet ava kirin û bi artêşa azad re şerê rejima Esed kirin. û piştî ku rêxistina dewleta Îslamî li Iraq û Şamê ya ku bi navê Daeş tên naskirin, di sala 2013 de ava bû û destdanî ser bajarê Reqqayê wê rêxistinê êrîşî devera Babê jî kir û gelek şer û pevçûn jî di navbera wê û şervanên artêşa azad de jî derketin û her demekî ew devere dibin destê aliyekî ji wan de dimîne. Menal Mihemed, Ark.